Belê bînerên hêja ev rewşa şewata li herêma Cizîrî ya Rojavayê Kurdistanê lê ne tenê ev weke ku di nava gotinên xwe de jî nûçeganê me Mihemed Badil qala wê yekê kir ji doh ve ev şewat heye ji ber ku agirê ku doh li Zirganê bi destê komên girêdayî dewleta Tirkiyeyê hatî pêxistin heta direngiya şevê dewam kiribû. Îro careke din ji ev agir li gelek herêman hatibû pêxistin û ziyanek hem madî û hem jî weke nûçeganê me Mihemed Badirî anî ziman yê canê jî êdî dibin. Tevê malên xelkê nêzî 75,000 donim zeviyên çandiniyê jî şewitîne. Doh ji xeta rêya Zirganê heta Til Temirê şewateke mezin derket. Li gorî gotê gotin, agir ji hêla gundên Zirganê yê di bin destê komên girêdayî dewleta Tirk de derketiye û gûr bûye. Ji sibehê de vê ketiye bi planeke ji aliyê Tirkiyê ve ji bargehên wan yên Rojavayê Zirganê agir Milê rojavayê Zirganê, xeta Zirgan heta Til Temrê vê ketiye. Nêzî 23 gundên li rexê vî aliyê ku di bin kontrola wan de her wiha çend gundên ku li devera Rêveberiya Xweser di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk Rebîat, Erebxan, Til beşek ji van gundan. Xelkê wa gundan rasterast dewleta Tirk û komên girêdayî wê ji şewatê berpirsyar nîşan dan. Agir bi zanebûn hatî ji bo tadel welatiya bive agir derbasî viyalî bive berê nehiştin bi hezarê dolima 23 gund wek te anî ziman nehiştin bê çandinî agir berra aliyê wan neçandini dane. Yanî ji Enêgilhewa û heta Mişhêfa wan evaya ji wan vir de heta riya Zirganê wan neçandiye. Agir ne bi aliyê din xistin, bi aliyê viyarî xistin ji bo ku agir bên vê de. Em dibînin ev agir dest. Nûçegihan û hevkarê me yê kamîrevan ji kêliya destpêkê heya derengiya şevê rewşa heyî şopandin. Ziyanê ku li malên welatiyan bûyîn jî nîşan dan. Saet neh de nehê êvarî ye. Binerin ev agir hîn berdewam e. Gelek gund hatine şewitandin. Nêzî 23 gundin ji wan sê gundên di nava devera ku di bin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk de ye. Her wiha ew 20 gundên ku di bin kontrola hêzên Tirkiyê de ne. Ew gund bi temamî hatine şewitandin çingî ku ji malê xwe derketibûn. Hîn agir vêketiye. Em nizanin wê bigê kî der. Hevserokê Şaredariya Bajarê Til Temirê jî got, Şewata ku derketiye bi zanebûn û pîlankirî bû. Wer xaneyê bi pîlan tê kirin yanî ne li cîkî tenê ye. Vê de sibê di zirganê û pêşiya zirganê gişî agir dest li cîkî em vedibirîn li cîkî di pê dixin. Yo ku motora wir xanê ne ji cîkî werê Ji aliyê Tirkiyê ve tê vêxistin? Tirkî tê vêxistin ew kesê Tirkî tê û hêzên Tirkiyê girêdayî xanê wê din pê dixin û Her ku cîk vedimire ew jî pê dixin û ev agir jî ba jî musaed. Ji saet şeşê sibehê ve heya derengiya şevê tîmên agirkujê hewldaneke mezin kirin ku agir kontrol bikin. Di encamê de tevî malê xelkê nêzî 75,000 donim zeviyê çandiniyê şewitîne. Bi zêdebûna şewatan re tîmên agirkujê û rewşa awarte seferberî îlan kirin. Îro jî careke din li derdora gundê Xidrawî, Hirmilê, Til Hirmil û Mişêrfê yê Bakurê Zirganê şewatên berfireh bi zeviyên çandiniyê ketin.